Kurdistaniyê. Messadayken aştiye tekeldar pevajı aşti ucvaka demokratik lişaxi komali amafim mruvana Ahmedi daxuyani da gelek endamendayken aştiye u nüneren ihade beşari daxuyani bun liser nave dayıkan hava kıran axivi hava kıran balkşan ser pevajı heyi u banklı devletekir dayıkan heri davi diyarkerin kuvveci bu biçin imraliye serli vazarati dadi bidin. ev şeş mehe pêvajoyek dest pê kiriye pêvajoya aşîtiye em jî weke dayîkê aşîtiye daxwazê me dayîka ji bona hevdîtina rêzdar Öcalan berî her kesî heqê dayîkayê ji ber tiştê herî pîroz zarokê dayîkan e di vî şerrî de tê wendakirin em dixwazin wek dayîkê aşîtiye wek dayîkê Kurda em herin hevdîtinê bi serokê netewî re bikin bangawaziyê li dewleta Tirkiye dikin îro eger pêvajoyek dest pê kiriye ji bona baweriya vî gelî pê bê dengê firoka bira bê sekinandin dengê herona bira bê sekinandin bira li her derê aşîtî çêbive yekîtî çêbive kes bi mirina bi ser neketiye heçî însanek dibêje ez însanim ji bona vê pêvajoyê destê xwe bin kevirkin em li ser axa xwe ava xwe bijîn em serketinê ji bona vê pêvajoyê dixwazin serketin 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 aşîtî aşîtî aşîtî. Li bajarê Fransayê li nobeta ji rêbera Porê Azadî di hefteya 686 de nöbet azadê ya ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera Poko 25 Hezirana 2012 de hatibû dest pêkirin di hefteya 686 de dewam dike. Ev çalakê her hefte ji aliyê Komê Kurdistaniyan ve tê rêvebirin. Vê hefteyê Komêk ji Kurdistaniyan bajarê Belçîkaliyê jê hatin nöbetê dewirgirtin. Di nava Komê de Mustafa Kumral, Muhammed Temo û Şehîd Ali hene. Şahid Ali hene li ser navê Komê Mustafa Kumral axiviye got ev 27 salin rêberê me dibin tecrübeke mutlaq de têgirtin saziyê nav netewî jî li dijî vê zilmê pêdengin li dijî vê pêdengê û têcî tê em her roj li qadanin em heya azadiya fîzîkî ya rêbera xwe tê bikoşin Komral balkşan ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk jî got em wek Kurdên derveyê welayet heya dawî birêber û tevgera xwe nere banga rêbera po nedawî destpêkek nû ye em ê jî li her cihê cîhanê paradigma rêbera po bidin nas kirin û têkoşina xwe mezin bikin. Komisyona Demokrasi Xoşku Biratî û Hevgirtina Millî dest bi karê xwe kir. Serokwekîla Komadan Partî Gülistan Kılıçkoçî derbarê Komisyona Demokrasi Xoşku Biratî Hevgirtina Millî de bersiv da pirsên ajansa ji nûsê. Gülistan Kılıçkoçî bi berfirehî li ser usul û esasên xebata komisyona agahî dan û got komisyon girêdayî serokatiya meclîsê hatiye avakirin û komisyonek de facto ye. Ji ber wê jî wê li gorî pêşniyaran biryaran bigirin. Ev biryar wê bin pêşnûme û ji komisyonên têkildar re benşandin. Di aliyê çareseriya demokratîk de wê zemînek cidî bê avakirin. Gülistan Kılıçkoçî ragihand ku ji bo komisyon bi berpirsyarî vê karî bimeşîne divê bi rêbera Porê hevdîtîne bike û got aktorê herî girîng ê pêvajoyê müzakereya esasî Birêz Abdullah Öcalan e. Me dît ku perspektîf û bangên xwe qonaxên krîtîk dan dest pêkirin. Ji ber wê em dibêjin heta ev komisyon pê re hevdîtîne bineke wê encameke bi
tendürüst neyi bir dest xistin. Divê komîsyon rast rast pirsiyên xwe ji Birêz Abdullah Öcalan bipirse û li fikrên wê guhdarî bike. Endamê komîsyonê yê Dem Partî Saruhan Oluş têkildarê xebatên komîsyona xwî. Diyar kir ku cihê çarêseriya demokratîk û aştiyane ya pirsa Kurd meclîse û got hem ji hêla civakê hem ji siyasî û piraniya partiyan li komîsyona de cih girtin û ev gelek giring e. Ev yek ji bo civakbûna pêvajiyê jî giring e. Li aliyê din em weke Dem Partî em ê ji bo çêkirina qanûnên entegrasyona demokratîk kar bikin. Siyasetvan Abdulbaki Erdoğmuşu derbarê komîsyonê de axivî. Erdoğmuş ragihand ev avabûna komîsyonê giring dibîne û got avabûna wê bi qîmet e lê lazim e bi muxatabên meselê re hevdîtîne bikin. Madem aliyek mesele Abdullah Öcalan e divê komîsyon biçe û pêre hevdîtîne bike. Öcalan li derve bêhiştin di komîsyonê de wê mutabakat çênebe. Divê komîsyon biçe İmraliyê pêre hevdîtîne bike hem jî ne carek çend car hewce be divê ew çend car biçin. Fermandariya HPJ bi daxuyaneke heft gerleyên ku li çayê Assosê şehîd bûne bi bîr anî gerleyên Azadiya Kurdistanê Özgür Kurdistan, Bêrîvan Taqedar, Eylem Cudî, Rojbîn Gülnaz, Divêşîn Doğan Kurdistan, Şîlan Şoreş Bahoz û Rêzan Kurdistan. Heftê tebaxa 2020 Dêrişa Dewleta Tirk de li çayê Assosê şehîd bûn. Di salvegera pêncan a şadî tawan de Fermandariya Hêzên Parastina Jin a Rûşatê Kurdistanê HPJ ew bi bîr anî. Fermandariya HPJ di daxuyaniya xwe de wiha dibêje. Van hevriyên me ji bo jiyaneke birûmet a gelê Kurd berê xwe dan çayên Kurdistanê. Di nava refên azadiyê de hemû erkên xwe bê kemasî pêkanîn. Her yek ji wan bi jiyana xwe ya pirûpak û dürûst bûn parçeyek ji heqeta apoyî. Dîmî sûgerkirina şoreşa Azadiya Rûşatê Kurdistanê de bûn xwedîket û hevdaneke bê emsal. Em ê şopdar û peywîrê wan têkoşîna wan bin û xwedî li mîrasa wan derbikevin. Di salvegera pêncan a şadê da hevriyên xwe de em sersaxî ji malbatên wan ên hêja re dixwazin. Em careke din soz didin ku em ê armanc û xeyalên wan mezin bikin û bi ser bixin. Li Isparta û Balıkesirê du jin ji hêla hevjinên wan ve hatine kuştin. Li Ispartayê Muhammed Mere hevjina xwe Fatima Re bi îşkenceyê kuşt. Çar zarokên Fatima Rê jî girtin bin parastinê de. Kujer hate girtin. Li Balıkesirê jî Gonca A ji hêla Merê ku pêre zewiciye Mehmet A ve bi kêran hatiye kuştin. Kujer pişre xwe kuştiye. Cenaze rakirin morga nexweşxaneye Bîga Dicê. Li Amediyê şewat derket ziyanên mezingê ji zevî û baxçeyan Dohlegundê Bebadê yê Amediyê ku niştecihên wê teva xristiyanan şewatek mezin derket. Ji ber bayê dijwar gaya û pûş hemû şewitîn li derdorê belav bû û bû sedema şewata rûbrûyek mezin. Yê daristan û şîngeha deverê û ziyaneke mezin daye derve. Gundiyê bi navê Yunan Gürskut ji ber şewatê hema bêje hemû rez û baxçeyên gund şewitîne. Sê tîmên agirkujiyê hatine vir. Eger ew nehatvan dibe ku gund bi giştî bihate şewitandin. Agir bi qasî 3-4 saatan dewam kir, beşek ji daristanan jî şewitî û paşiye hate vevirandin. Muxtarê gund Yusuf Nîsan jî got bi bihîstina agir re em çûn. Lê bayê xurt agir guru geş girdik dikir. Di nava 3-4 saatan de darên sêva rezin tirî û zevî hemî şewitîn. Gundiyan daxwaz kir ku têkildarê sedemê şewatê lêkolîn bêkirin. Li Amediyê goreke komî ya rejima basî hat dîtin. Qaymeqamê Amediyê Werşîn Selman ragihand ku goreke komî li gundê Mêrgetî ya ser bi bajarokê Amediyê ve hatiye dîtin. Li gor agahiyan di gora komî de cenazê heft welatiyên xelkê gundê Mêrgetî ku li dema rejima basî de hatibû qetilkirin hatine dîtin. Hat diyarkirin ku gora komî ji aliyê pisporan ve tê vêkolîn kirin û ji bo tespîtkirina nasnameyan cenaze şandin tipa adliya Duhokê.
Sohre ragihan jide mahelweşina Esad ve 10,000 kes li Suriye hatine kuştin. Navên de çavdêriya mafê mirovan a Suriye Sohre bi daxuyaneke bilançoya kuştiyên pişt helweşîna sîstema Basê û Esad ji raya giştê eşkere kir. Sohre destşan kir ku ji heştê kalina 2024 û heta 6 tebaxa 2025 li gel berdewama tundî û aloziyê 9,889 an kes li Suriye hatine kuştin. Ji van 7,449 kes sivîlên û ji vê hejmarê jî 396 zarokên û 541 jî jin in. Belê godan jemenû çên serîs ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.